Mêwandarî û bexşindeyî divêt çesteyê kenîsê giringiyê bidite bawerdaran ewê xwe terxan kirîn bo xizmetê û pêtivî bi darayî hene. Ciyawaziyeka zor heye li navbera hez û pêtiviyan ev e ew e ya Yûhennayê nivîsî û dibêjît, Hey xweşdivî, tu yê dilsozî di karên xwe de, yên tu bo birayan dikey her çende tu wan li beramber civaka bawerdaran biyanîne şehdeyê li ser hejêkirina te de. Ewên tu başiya wan bi şayistê Xwedê dibînî li vê re basê hinartiyan û xizmetkarên wefadar diket, yên xizmetê diken li dîv heza Xwedê. Çimkî ew ji pêxemetî navê wî çûne derve, ji bo navê Mesîhî hîç tiştekî ji miletan wernagirin. Heta ku milet jî tiştekî bidene wan wernagirin û qebîl nakin. Çimku baweriya bi Încîlê naînîn û Pawlusî heman reftar dikir xelat ji nebawerdara wernedigirtin, da ku hizirê neken bexşîna wan dê wan qurtal ket, eve binemayên Pawlusî bû. Gotina xwe temam diket û dibêjît, Lewma pêtiviye em piştevaniya kesên wisa bikeyn da hevkarên wan bîn bo rastiyê. Mebesta wî piştevaniya diravî temam diket û dibêjît, Min tiştek bo civaka bawerdaran nivîsî, lê Diotrefîs ewê divît di nav wan de kesê êkî bît me qebîl naket. Ya diyar e Yûhennayê hinartî xwe jî qebîl neket. Paşê kesekî dî bi navê Dîmîtrîyos dibêjî. Sebaret Dîmîtrîyosî Hemî kes bo paşaya wî şehdeyê diden, xwe peyama rastiyê bi xwe jî şehdeyê bo diden. Em jî şehdeyên bo dideyn û hîn dizanîn ku şehdeya me ya rast e. Di nivîsî derbarey pîtedan bi xizmetkarên wefadar ewên xizmeta Încîlê diken bila evî prensîpê bixwînin, Ewê hatiye avakirin li ser fêrbûna Pertûka pîroz. Mêwandarî û pexşinde bê vê çesteyê kenîsê girîngî bidete bawerdaran ew ê xwe terxan kirîn bo xizmetê û pêtivî darayî hene. Ev çende me berev pirsiyarekê bo hizirkirinê û cêbecêkirinê dibet. Çawa raspardên Pawlusê bo Tîmotewsî hawirîne digel raspardêt Yûhennay di nama xwe ya siyê de. Li Tîmo. Êk, 5, 17, bû 18 û ev e girêdayî ye. Bi serkirdên kenîsa navxweyî Pawlusê dibêjît lê rihspî qeşe ne û serkirde ne. Ew rihspiyên bi başî rêveberiyê dikin bila bihên dîtin ku ji hejî rêzgirtineka ducarkî ne. Bi taybetî ew ê di peyv û fêrkirinê de westiyanê dikêşin. Serkirdên kenîsê û xizmetkarên wên pêtivîye xizmeta wan bête kirin û dabînkirina pêtiviyên malî wan bête kirin. Eger pê nerabîn em heza Xudanî bi cih naînîn. Ji ber vê çendê bila prensîp dubare bikeyn û hizirê tê de bikeyn pêxemetî nivêjê biken. Çesteyê kenîsê pêtivî pêdawistiyên madî heye. Ew yên hemî demên xwe terxan kirîn bo xizmeta peyvê.